Netewên Yekgirtî îro vexwendina beşdarbûna gera diduwan ya danûstandinên Cinêfê ya ku biryar e di navbera şanda opozisyona Sûrî ya ku li Riyadê hatî duristkirin û şanda ku wê nûneratiya rejêma Esed bikin ji wan re vexwendin şandin û daxwaz ji rejêma Esed kirin ku şanda xwe amade bike ji bo danûstandinan. Lê belê li gor ku hevrêzkarê giştî yê Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî Riyad Hicab dibêje, ta niha ewan biryara dawî nedane eger ew ê beşdar bibin yan na û li ser vê yekê berdevkê Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî Riyad Nehsan Axa dibêje ku ewan gotiye ku ew ê beşdar bibin di danûstandinên Cinêfê de bi mercê ku ew biryara Encûmena Ewlehî bi cî bikin û pêk bînin û hikûmeta veguhêz li Sûriyê durist bibe. Û hemî desthilat jî di destê wê de be. Nesan Axa herweha beşdarbûna opozisyonê di Cinêfê de bi pabendbûna rejêma Esed û welatê Rûsya bi agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin girê dide û di heman demî de dibêje ku ewan gotiye ku ew ê beşdar bibin eger ji niha ta ku civîna Cinêfê bê lidarxistin binpêkirina agirbestê ji aliyê rejêma Esed û Rûsya ve were rawestandin. Her wiha zarok û jin bi taybet ji girtîgehan bên berdan û dorpêçkirin jî li ser deverên dorpêçkirî rabe û alîkarî jî derbasî deverên Sûrî bibe. Her li ser vexwandinan û aliyên ku wê beşdar bibin di danûstandinên Cinêvê de berpirsekî pilebilind di Wezareta Derve ya Amerîka de ragihand ku Hevserokê PYD'ê Salih El Mislim wê newe vexwandin ji bo ku beşdarî danûstandinên Cinêvê bibe. Tê zanîn ku biryar bû danûstandinên Cinêfê di dehê vê mehê de bê lidarxistin. Lê belê carekî din hat paşxistin ta çardehê vê mehê. Zêd Hesen, Ark.